Temaşevanên hêja êdî di vê dema dawiyê de beriya du rojan berf li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bariyan kêfa gelekan hat. Lê çûn û hatina erebeyan gelekî zehmet bû. Bi vê yekê jî qeşa bi şev diket. Heta nîro dima lewma qezayên trafîkê li kantona Cezîrê gelekî bibûn. Niha ji bona kêm rewşa qezayên trafîkê li kantona Cezîrê binirxînin yan jî nîqaş bikin em ê berê xwe bidin cem mêvanê xwe li Qamişlo Kevan Osê Rêveberiya Trafîka Qamişlo niha li gel me hazir e. Mamoste Kevan dema te xweş be. Herî dawî bîlanço li gorî we çiqas qezayên trafîkê pêk hatin li kantona Cezîrê? Min jî bi xêr hatina we dikim ser sera û ser çava hatin. Qezayê trafîkê rastî em em bêjin di mehekê de belkî ew 51 qeza hat derbas û bis ew 72 saetê borî de 18 qeza hate kirin sedemê ne ji ber vê berfa henê û ev qeşa go go ket rastî gelkî gelkî zehmet bû. 18 qeza çêbûn. Heşt qezayê em bêjin ferdî çêbûn û ji halê xwe bûn yanî ji halê xwe dihate qulibandin, ji halê xwe resîfa li dîwara diket û deh jê terefê dî hebûn yanî seyare li seyarê diket, erebe sekinî bû lê diket yanî ji giştî em karibin te 18 qeza du heftê û saetê borî de çêbû. Belê heval Kevan wekî din encamên van qezayên trafîkê ti kes yanî zirar çawa dîtin? Rastî ew jî şifêrtî em em hewl didin ji bo şifêra yanî hîzama xwe ya aman deynin dawê xwe dawê xwe pêxin û firêmê bi şiklekî mufece newê girtin yanî em em hewl didin şifêra ji ber deqena ew jî heş xwe hebin. Riyê me rastî qeş ew ne tişkî acil jî bê ew jî dernekevin. Em weke trafîk em di riya trafîka Cezîrê re û di riya Xurfa Emeliyata re em tekmîlê dina hewadizê xwe ji bo meselen rên girtî bin em şiyariyê dine şifê re. Mesela ev rê weke berî roja 29 mehê bû me xeber da hedzê me yê seyterê Milê Hîmo me got ew riya embara ne şegal bû. Me got ji bo rê Keytirê re biftin ê got herê Hesekê mesela bajar Keytirê. Belê. Heval Kevan, ti kesî di encama van qezayên trafîkê ku rû danin jiyana xwe ji dest danin hatine kuştin yan jî birîndar çiqas in weke bîlanço weke hesîle di nava destê we de çiqas heye? Heval qeza edrar madî tenê bûn, edrar cesedî tune bûn di va her 72 saetê borî de qezayê besît bûn ew erebe ji halê xwe diqulibê edrar madî tenê bûn. Belê. Wekî din ti hevkarî yan jî em bêjin tensîq di navbera we û şaredariyê de heye ji bona kê vekirina riyên sereke yê bajara ku bi hatina berfê gelek rê têne girtin êdî ji bona ke ev qezayên trafîkê çênebin yan jî herî kêm hindik bibin win tiştekî yan koordîne di navbera we û şaredariyê de heye ji bona kê vekirina riyan. Me rast e, em jî bi rêveberiya şaredariyê re diştexilin. Ji ber rêk ne sereke têne girtin, ew trêksê wana, aliyatê wana ke jî cihaz in, rê divekin. Belê. Wekî din çi tedbîr li ber destê we henin ku hûn karîbin rê li ber van qezayan bigirin? Yanî ewqasî pir qezayên trafîkê çênebin. Hişyariyê ku hûn bixwazin niha di riya ekranê me re ji hemû ajokaran re bêjin. Xwedê hêviyê ma em ji ajokar re dibêjin sir'eta zêde be nebê, doyê wa be şegal bin, firêmê fucaî be newê girtin, bi hîzama eman deynin. Em jî bi dewrê xwe weke trafîk em şiyariyê dine her şifêriyekî em erebe erebe dine sekinandin em ji war dibê sir'etê nekin, tişkî ne acil bê dernekevin. Belê. Heval Kevan beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim dixwazim wê yekê ji te bipirsim. Niha di di nava Bakur Rojhilatê Sûriyê de êdî berfeke din jî dibêjin wê were barandin li vê herêmê. Êdî win ji niha û şûn de ev qezayên trafîkê ku çê dibin ti ceza yan jî ti derîbe win li wa dixin ya na? Muxalefe. Na welle em em ser 24 saet ji xwe em dikar de ne ji bo em di xidmeta miletê xwe de ne jî em ji war jî dibêjin mesela ji bo sur'et û mesela qezaya wan nake jî ji xwe ku çê dibê ti cezayê nake nîne. Belê. Gelekî spas Rêveberiya Trafîka Qamişlo. Mesela em Belê kerem bik. Tiştek li ba te hebe tu dikarî bêjî dawî. Em dabta em da em watêne em watêne navendê li gel xwe dabta xwe wana ke deynin em rafaa dişên mesela aliyatê wana ke di rê de cî hebin em dirajna wana ke deyne garaca hedzê heta rojanê dîtirê 24 saet derbas dibin em pelka teslîhê ji dine wa ew çin erebê xwe têne teslîh kirin. Belê. Kevan Osê Rêveberiya Trafîka Bajarê Qamişlo gelekî spas gote dema xwe ji me re veqetand û tu bû mêvanê bernameya me. Spas xweş ser serê min ser çavat. Saxbî her hebî.